Elo. Elo. Nûke li vêrê eve du cara êkî telefon kir û qet'a bû mane. Nûke telefon têne îzac? Xwedî teqrîben 500 telefon wisa rojî bo me tên. Bes ekseriya wan a îzac in. Yanî bora pitir îzac in. Yanî teqrîben dê deh haletek hebin êdî xir îzac in. Rojê me gotî çend teqrîben? Teqrîben 500 telefoneka jî pitir em werdigirin. Yanî li vî bajêrê henê pitirij 400 a xelkî bîtin dê telefonê kin hema ji qesta. Belê. Eva bo çi vedigerîtim dîtina te? Xwedê bo yanî nezanîna xelkê me an rewştê wan a meselen. An bara pitir meselen destê biçîka de. Gelek telefonên xwe têne destê biçîka de tê dixebitin. Reqemê me jî nêzîkê ke 122. Bara pitir îzac ji hindê tê. Tamam. Wekî têtin ekser hema heke bijin çend saniyê kurt hîn dê bersivê de. Xwedê ma wekî tu dibînî ma resen yani nabine şeş saniye. Pênc. Ser çav. Weke şolê te çi ye? Dispatcher im ez jî. Yanî çi ye ez nizanim. Yanî meselen telefonek dibime hêt haletekê li erdê çêbûyî dê pê zanînê tu wergirîn meselen rûydan kîlê çêbûye me çend kes birîndar in haletê wî çi ye melûmata dirist dê wergirîn cihê haletê wî çi ye piştî hingî dê melûmatê xwe hem ya daxilê sîstemê keyn û dê gazî îshafê keyn ku dê navê wî cihî jî tene ew ê rûydan çêbûyî dê ji te wêrê haletê xwe înî veguhêzit bo xestê. Tu dê pê zanîna hemiya nivêsî ev pê zanîn tu dinivêsî çend çend wextî de ye? Ha bêj teqrîben deqek du hosa. Tamam deqekê du ev tiştê te gotî. Kêmtir. Bele. Tamam. Û piştî hingê tu dê bo kî cihî telefonê key? Vîca dîf cihê haletî meselen ya hey me ambulansê te yê zirkan masîkê wara meselen hebîtin em dê telefonan keyn ya hey yê li girê basê ya hey ya li şinduxwe her erdekê ambulansa xwe ya hey em dê telefonê keyn em dê resen çi nav cihê nêzîkê wî haletî bîtin. Belê ewil car em dê tîmî firê keyn da nebîte alozî di şolê me de an harîkariya wî kesî bikeyn ew ê Zehîye bijîn. An gîro nebîtin. Gîro nebîtin belê. Ambulans dê bi rê kevîtin. Piştîngî me çend pisyarekê jê heyn. Em aresteyê wî dikin ji ber teqrîra û sîstemê me. Tamam. Eger yekî telefon kir, bi erebî axift, bi îngilîzî axift, bi farisî axift, hîn çi dikin? Belê. Em te amade ne bo her luxetekî. Me hey îngilîzî, ew xişka me bi farisî taxivîtin. Yanî em nabîte mişkîla bo jora me. Belê em erebî dizanîn, ew biraderê me îngilîzî jî zanin û farisî jî zanin û heta hedekî tirkî jî. Belê. Ku bijin her çi ziman telefonê biketin hîn dê haletî ku bijin pirêve be. Dê pirêve çît û tiştekî normal e yanî. Nabîte arîşe bo me. Min pisyar kir hatina telefona ya îzac nûke çi rîsale heye bo xelkî de Ku bijin her dubare nekin. Belê. Wellahî me divêt em vê rîsalê bigehîne xelkê xwe. Em ê li vêrê xizmeta wan bikin. Em ê li vêrê yanî 24 saetî, 24 demjimêra em ê li vêrê û em amade ne bo her rîdanekê an her harîkariyekê bo xelkê xwe, bo cemawerê xwe. Em hîvî dikin, hîvî dikin ji xelkê xwe tewîya me baştir lê bêtin. Yanî rojê ez çim bijime te 500, 600 telefon bo me tên. Dî şey sehkeyê deh heta 15 tenê haletînî dî xir îzawaj in. Ew jî dibine egerê yanî mişkîlê bo me yanî çêdibîtin êkê hewceyê ambulansê bi dirist ji ber wê îzawaja tê te kirin neşêtin peywendiyê bi me biket an xet dê meşgûl bîtin. Hemî tiştê wan a bi deqîqe ye. Dibînî haletek yan cihetek gelekê dîre dê hevala digotî em bi du deqa gihiştînê, bi sê deqa gihiştînê. Yan bi deqe û nîva, çend thaniya. Li vê re her tiştek bi deqîqa ye yan bi thaniya ye. Ji ber hindê karekê gelekê mezin ê mirovayetî tête kirin, pêtiviye xelk jî hekî dibin bi hemî hêz û şiyan harîkar bin, bibine cihê baweriya ev sentere bibîte cihê baweriya wan a, da roj bo rojê dihok di hindek haleta de pêşeng bîtin ku ev sentere jî ji wan haleta ye ev in yan ji wan sentera ev in ku dihokê pêşeng diketin di gelek biwarên saxlemî û mirovayetî de. Yala bilind ken, serê bilind ken. Bes bilind ken. Ek, du, sê. Yalla. Bila xwe dirêj ke. Xwe dirêj ke. Par xwe dirêj ke par. Êkem tişt ka hîndê çiken? Eva di kalyonê bû çêken biraya. Konyolê bû çêke şolê xwe bike. Piştîngê de zext û sûkerê tu girîn. Dirist e bira. Konyolê bû çêdikin. Piştîngê zext û sûkerê wî digirîn de teqrîrê xwe binvêsîn. Paşî dibeyne xestê. Pêtivyekî ji sêlonê em dideynê. Heta em digehîne xestê em wî çareser dikeyn. Dê dixtor zanît bi zabit dê çi lê ketin. Tamam yanî hîn ew êk ser nabene Ne ne heta îlacî nedeynê em nabey. Bele. Îlla îlacî bideynê paş dê bey. Yanî dewa ku bijin haletî mustaqir bibî tekîd bibîtin. Bele bele. Em dê zanîn bêjine dixtorî çi lê ye. Axlebet haleta em dê zanîn bêjine dixtorî ka çi lê ye. Di halet çinî çareser ket piştî çareseriya me. Belê e. Û hîn wan kesa niyastin piştî hîn bene nexweşxanê dê çawa bîtin? Ew em îstîmara xwe dinivêsîn ya îsafê. Ew piştî wê îstîmarê em navê wî yê sulasî û piştî hîngê emrê wî, mewalîda wî, piştî hîngê beyne xestê li wêrê teqrîra wî dinivêsîn ka çi pê tiviye, şinî li wêrê jî çareseriya wî dikin. Malê te wa da em ê îlacî deynê îsafê da beşî neyê baş e înşallah. Belê tawariya azadî em her newêrê heta em tên baş e di îshafê vê gavê îne baş e bi xêr hatî ser çavê me bi xêr hatî. Heta ew çareseriya destpêkê werbigirîn ji ber ku gelek xelkê li me xirbûy damzanî carê çend keyf cihekî têtin ku zîka haletek çêbibîtin bibene nexweşxanê carê çend baş e me cihetek hebîtin dema haletek çêbîtin êkser bihênit hewar bihên û bibene nexweşxanê. Rastî cihê dilxweşiya me kareke gelekî baş e encam den. Û rastî demildest hatine ser kelexê kabiray û îlaca wê dikin. Spasiya van cîheta dikin rastî. Dê Allah her hînê li me kom bûy. Êh tu yê baş î? Elhemdulillah bira. Carê çend baş e haletek çê bibîtin êkser trombêl bihêtin û wî haletî bibete nexweşxane. Gelek baş e eve baştirîn şûla hatiye derê çêtir e to teksekî bînît eve zî bigetê gelek çêtir e. Spasiyan got dikeyn em xalo. Min hizir kir em dê zîka çîn, min dîdara te zîka qet kir, min hizir kir êkser dê ben. Carê çend baş e me dezgehek hebîtin êkser li demildest haletî bibene nexweşxanê. Bi rastî cihê fexr û şanaziyê bûm em xire yanî çend deqa îsaf û hew hazir bin û tîmê nexweşî hazir bin û çareser bikin vê jî û piştîngî bibene xestê. Hawar hatine 123 Diyarbekir. بس دقيقة حاجة تحمل كذا بس دقيقة بلا. تمام خلاص ابو شرطين ولا ابو شرطين. Ek, du, se, ya Allah. Doktora vê pê veke. Li dûmahîkê jî dibêjîn li vê re em dê seredana xwe bi dûmahîkî nîn lê xaleka girîng pêtivî ye em behs bikîn ew jî pêtivî ye ji layê wezaretê ve ji layê hikûmetê ve pitir girîngî bi vê rêveberiya henê bihête dan yan jî vî sîstemê henê bihête dan pêxemet dema rîdanek çêdibîtin ev haletên tengav bi saxî û silametî derbas bibin. Merem yan jî raman jê rengê kesek berdewamiya jiyanê ye. Ji ber hindê em dê bêjîn pîviya jiyaneka kesek û ya berdewam bo her kesekê rîdanek bi serî têtin. Dûmayîkê jî dê bêjîn spas bo rêveberê vê rêveberiya henê yan jî vê pişka henê ku gelek harîkar bûye di gel me de ji bo encamdana vî bernamê henê. Gel hindê jî pêtiviyê xelk jî yê harîkar bîtin gel vî senterê henê da ev sîstemê henê berev baştir û baştir biçîtin. Mîner ji bo xelekên bêtin Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.